Ji xwe têkildarî rewşa Dêrhafrê nûçekanê me Mehmûd Hacî me re ye ku bi xwe ji bajarê Dêrhafrê beşdar bibe. Mehmûd dema te xweş be. Ji xwe qewet bijî ji we re hûn rewşê hûn ji min re dişopînin. Mehmûd niha rewşa Dêrhafrê çi ye tu ji me re ragihîne? Dema te xweş be û dema temaşevanê ronahî xweş be. Berê niha bi di van kiliyan de aramî heye, niha bêdengiyak heye ji serê sibehê de heta niha lê ji duh bi şev saet derdora 12:30 heta danê sibehê toparanek pir bi mitfeyan û bi balafirên bê mirov Navenda bajarê Dêrhafirê armanc digirtin ji aliyên çeteyên girêdayî dewleta Tirk û çeteyên girêdayî dewleta hikûmeta Sûriyê ya demkî ve. Di encamê de zerarên madî li ser xelkê malên xelkê hatin qewimandin lê ti zerarî canî çênebûne. Belê Mehmûd me yanî li gorî hat ragihandin jî ku hikûmeta demkî kehrebe ser bajar jî qut kiriye ev jî rewşa şêniyan bêtir metirsî kiriye nav wan de. Niha rewş di nava bajêr de çawa ye ji aliyê xizmetguzarî ji aliyê firneyê nan jî. Belê rast e baş bû çar roj ne kerebe li ser xelkên herêmê hatê qutkirin bi temamî ji kerebe û rewşa firne jî firne duh hate toparankirin ji aliyên dewleta Tirk la ji aliyên balafirên bê mirov ên girêdayî çeteyên hikûmeta Sûrî di encamê de zirarên madî pêk hatin û wek din jî hin saziyên xizmetguzarî toparan dike, armanc digire hedefa xwe ku xelk bitirse, ji malên xwe derkeve û di tengansiyan re derbas bibe. Lê xelkê herêmê hîn di cih û warê xwe de dimîne, kêm kêm derdikevin, derdikevine de herêmên derdorê, Meskenê û Tebqayê berê xwe dine Tebqayê lê piranî milet di malên xwe de dimîne, liv tevger kêm e ji ber ku ber ku hikûmeta çeteyên girêdayî hikûmeta demkî bê ser û ber navenda bajêr toparan dike ji ber wî hawî xelk di malên xwe de dimîne. Mehmûd ez ê pirsek talî jî ji te bikim. Hat ragihandin ku hikûmeta demkî îdia kir ku Qesedê rê nade şêniyan ku ji malê xwe derkevin. Gelo bingeha vê çi ye? Xelk ji malê xwe dernakevin lê va rê di navbera herêmên rêveberî xweser û xwe di herêmên di bin destên hikûmetê de wan girtine. Rê mehbetgî ji aliyên wan ve hatine girtin û ew xelkê bernadin. Lê Qesedê jî wek we dî dihinî ragihand ku ti Ti derî natine girtine ji aliyên Rêveberiya Xweser ve, ji aliyên Qesedê ve derî vekirî ne xelkanê herê werê lê ji aliyên hikûmeta demkî ve rê hatine girtin. Mehmûd Hacî nûçegihanê me ji bajarê Dêrhafirê bi me re beşdar bû, te spas dikin.